gelo antilojizm çiye? û dema em başa vê têgihê dikin em di çi watiyê de vê têgihê bikartînin ku ev têgih di zanista mantiqê de jî gelekî dihê bikaranîn. Antilojizm meriv dikare bibêje ku formûlekê zanista mantiqê û texlîdekî berheviyê ye. Di berheviyekê kategorîk de dema pêşîparên berheviyê encama berheviyê neyînî dikin wê demê nakokiyek dertê holê û ji vê nakokiyê re antilojizm tê gotin. Ji bo antilojizmê meriv dikare mînakekî wiha pêşkeş bike. Xela yekêm Aristoteles mirov e, xela duyêm hemû mirov dimirin. Xela sêyêm nexwe Aristoteles bêmirin e.